Dinya ber buharê ve diçe û rojek din dê rewşa penaberên Rojavayê Kurdistanê hêdî hêdî dire ava. Penaberên kampa Kawragoskê jî pêdîviyên xwe yî rojane dikerin û li ber vê nanpêjgehê kom bûne da ku nanê xwe yî rojane bibin. Ev firne nanê xwe bi heman şêwazên Rojavayê Kurdistanê lê dixe û şîr û şekir tev lê nake. Nifsa nanê Dêrikê û Qamişlo em li vê dê çêdikin. Lê Hewlêrê giş zemûn in. Ka helê Rojava nanê semûn naxwin. Me li vê dê giş nanê ya siyah ya nanê tenûrê ya nanê Sûriya. Li Hewlêrê giş nanê semûna helê Sûrî nanê semûna narixin. Heta li firna li vê dê çêkirin nemeşin. Adil karmendeke di vê firnê de ye û rojane tenê 15,000 dînar distîne û bi wan peran debara jiyana xwe dike û hevjîna xwe ku bi nexweşiya seretanê ketiye derman dike. Ez di riya vê firnê re dişixulim, te nas kir. Ez ji bo alîkariyê bi malbata xwe re bikim, pîreka xwe re bikim. Pîreka min nexweş e, seretan pê re ye, te nas serê wê dê emelîkirî ye. Penaber ji nerxê nan razî ne û dibêjin em tev penaber in û bi halê hevdu dizanin. Sê sê nan bi hezarî. Belkî ard belkî pênc şeş hezarî zêdeyî dise kiriya. Bedila meselen kîsê nêm 40 hezarî dikirî, 40 û 50 dikirî dise nefsayê serê didama. Nanê penaberiyê ku ser destê penabera tê amadekirin wêneyên Rojavayê Kurdistanê tîne bîra wan. Bi hezaran ji xelkê gelek sînora derbas dikin ji bo ku nanê zarokê xwe dabîn bikin. Penaberê Rojavayê Kurdistanê jî li vê kampê di riya çêkirina nan dixwazin jiyaneke birûmet derbas bikin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Kampa Kewregos.